Derbarî mijara pêla penaberiyê ber bi welatên Ewropa de, Berlemanê Yekîtiya Ewropa li bajarê Brussels, paytexta Belcikayê kongreke çapemeniyê bo kriza koçberiyê li dar xist û tê de rewşa penaberên goberê xwedidin Ewropa bi taybet yên ku li welatê Hungariya asê bûne hate gengeşekirin. Serokê Berlemanê Ewropî Martin Schulz di kongirê de got ku kriza penaberan ne tenê ya Almanya ye, lê ew problema hemî welatên Ewropa ye û divê her welateke Ewropî bi erkên xwe li gel êşa wan penaberan rabe û deriyê sînorên xwe li pêş wan vekin. Schulz got ku nufûsa Ewropa 502 milyon kes in û bi cihkirina 500 hezar penaber li seranserî Ewropa nabe krîzeke mezin û nabe ku ew qas penaber tenê li çend welatan bi cih bibin. Di kongir de biryara civînekê hate standin û wê ew civîn di heyama di rojan de berdewam bibe û mijara herî germ û giring ew e krîza koçberên Sûrî yên ku ji ber şer û pevçûnên li welatên wan diqewimin reviyan e. Di dawiyê de hate ragihandin ku Yekîtiya Ewropa wê di 4 Eylûnê de civîneke awarte pêk bîne û bi frehî problema penaberan gotûbêj bike. Yekîtiya Ewropa di dema dawî de piştgiriya krîzên mirovahî robro dikir û li gorî jimarên navdewletî ji destpêka îsal ve heta niha 305 hezar koçber biryên qeçaxiyê re ji rojhilata navîn ber bi Ewropa ve reviyan e. Bêhtira wan penaberên Sûrî ne û ev yek ji bo jiyaneke baştir bijîn dûrî top û bombeyan.